Belê temaşevanên hêja em ê vegerin ser babeta Cinêfê wek ku me ameje kir de Mistura belgenameyek ji 12 xalan pêşkêşî herdu şandên rejîma Esed û opozisyona Sûriyê kir. Her şandek jî nerîna wê hebû, helwestê wê û pêşinyarên wê hebû. Li ser vê yekê herwiha beşdariya Kurdan di gera heyştemê ya danûstandinên Cinêfê de li Stûdyoya RK me mêvandariya Berêz Hişyar Mîranî şirovekarê siyasî kiriye. Berêz tu bi xêr hatiye. Ev heşt roj in gera heyştem ya danûstandinên Cinêfê li dar e. Destpêkê de tu wekû şirovekarekî siyasî ez dixwazim xwendina te bi giştî bizanibim li ser gera heyştem ya danûstandinên Cinêfê. Fermo. Ji spas. Ez dibêjim Cinêf yek, du, sê, çar wê bibe 10 û 12 û 13. Carna wisa tê bala min jî ino çareser hela gelê Sûrî wek hemû pêkhatê xwe wê ne bi Cinêf bê. Ji ber ino diyar e ino Sûrî tevayî divê wek darîbe wek ino ev kesên heyî li hev nehate hemû pê safî bin. Bêguman wext jêr divê, dem jêr divê. Yani ev qasê girtin û kuştin û lêdan û rev û bazdan û wêrankirin. 10 milyon Sûrî belkî îro penaber li çola ketine hemû bêqîmet û bêrimet mane. Ez dibêjim ev hemû jî hîn bazarê van kesê xwedî hêz ê xwedî rol di jiyanê de herîkî babetê xwe wek Emrîka bi halê xwe Rûsya, Sîn e, heger Îran e. Ez dibêjim hê safî nebûne, hê çara berçav ji Sûriya re wek gelê Sûrî hê nehatiye danîn û tu dibînî jî ino Cinêfa yekê ji ya duduwê xurtir bû, bihêztir bû, heta ya heştê niha ji hemiya lawaztir û kêmtir û ewtir e. Tevlî ino hinek xal wisa tê. Lawazbûna wê di çi warî de? Hema wek Kurd mesin, wek Kurd yanî wek Rojavayê Kurdistan yanî belkî carna çar Kurd hazir bûne, îro niha yek Kurdê resmî, yeke ew jî kak Hewas e. Mamoste bes ji doh ve bûn du nûnerên Kurdan. Belê belê ma Brahim Biro Seydayê Brahim Biro Seydayê Brahim Biro wek kesayetîk ço wek kesekî müsteqil serbixwe ço yanî. Taban birêz û ihtiram jî jêr digirim zanin serokê ENKSê ye. Lê ez dibêjim ino heta ew muarede xwe bi xwe yanî zatê muareda Sûrî ê resen ê heqîqî tevlî ino Ereb heme ner Opozisyonek resen bûn. Bes tu lê nêre bihtir ê kerînê sîn dewlet û eyn dewletê ne. Yanî viyayînê Siûdiyê îro bihtir çûne. Siba bikev destê Qeterê de ê Qeterî niha hemû tên avêtine. Siba bikev destê Tirkiya de wê hinek dî bînin. Lê mamoste Hişyar yanî wek ku piştî kongrê Riyad du jî ji xwe şandek nû hate pêkanîn ji opozisyona Sûriyê platformên Qahîre û Mosko jî vê carê xwe girt. Yên tu nabîne vê carê şanda opozisyonê berfirehtir e? Ev yanî gorî guhertinê Xelîcil Erebî de çêdibin. Gorî guhertinê jiyanê de çêdibin ew wa dikin. Yanî îro tu dibîne ino rewşa wek dewletil Erebî, diwelil Erebî Xelîc yanî hemû têk çûye. Yanî îro kesayetiyê bêhtir aliyê Qeter ve hatine avêtin. Bêguman divê hinek dewsa wa bên danîn. Yanî divê cihekî razî bikê heta hinekî berde. Yanî Mosko yanî ma Qedrî Cemîl û Munezema Mosko diyar e yanî. Yanî hema heger ha ew jî niha wê dişona Beşar Esed a bin mumkin tiştê ew dibêjin tu bêje Beşar û xwe jî bike. Ez nabînim ev guhertinê çêdibin tiştekî baş e bero pêş e weke ino wê carê bidê. Di gumana min de wê bêhtir teqîdê bike. Yani tu li cem wa tunîne. Mosko xwe sehiband tê bîra me hemiya Mosko xwe sehiband got ebeden çarenivîs Beşar Esed hûn behsê jî bikin em qebûl nakin. Niha jî de Mistura jî di kongrê xwe yê rojnamevanî de do ameje kir ku guftugo di vê gera heyştem li ser serokatiya Sûriyê nayê kirin. Lê mamoste Hişyar destpêka axaftina xwe de te ameje bi tiştekî kir te got çareseriya krîza Sûriyê bi giştî ne di destê Sûriyan de ye lê destê dewletên zilhêz de ye li gorî berjewendiyê wan. Baş e niha ji ber çim wekû mînak dibêje gera heyştan qels e ji ber ku beşdariya Kurdan wekû mînak tê de kêm e. Eger çareserî ne di destê kesên opozisyonê yan jî kesên rejîma Esed yên ku niha beşdar in di proseya Cinêfê de. Baş e ji ber çi tu dibêjî qels e eger dewlet bi xwe wê yekê birêve dibin? Ez bawer im ino Soçî wê encamna dî bidê. Ez bawer im Stana yanî niha bihtir heta kêfa Sûriya xwe bi xwe wek leşê eskerî bihtir ji Stana re tê. Stana bihtir rola Tirkiya tê de diyar e. Û xuyayê ino Tirkiya hîn gelê Sûrî ser hişê xwe va nebûye ino çawa wa ew talan kirin bi we'dê xwe û bi haşa bi derewê xwe û tiştê xwe yanî Sûriya kir wêran yanî hemû bi gotinê Tayyîp Erdogan Sûriya bû wêran. Ez bêjim hê kaxetê Erdogan û Sûriya tev de mane bêhtir meseln diyar e jî meselê Idlibê ma Idlibê û çawa hat Bab vegirt û çawa me dît ino du saeta da Cerablus vegirt û îro Fortê û li Efrînê û ino em ê herin dagirker bikin. Ewa ez bêjim bêhtir wê rehetiyek jî hebe yanî di danûstandinê Istana de Soçî wê niha bibe ew tevîya Soçî jî wê hinek kesê dî bîne hinek wucûhê dî bîne. Kurd di va hemiya de jî bila em gelkî ew nebin, baweriya min da Kurd hem ne ew laşê qewet e, ew laşê ino xelk hesabê wê bike, her kes dizane ino Li Kurd. vê carê di gera heştem de di wê belgenameya De Mistura de ku ji 12 xalan pêk tê hin guhertin hatine kirin wekû navê dewletê ji navê erebî jê rakirine bûye dewleta Sûriyê. Her wiha behsa rêveberiyên xwecehî tê kirin. Navê Kurdan di destûrê de û mafê wan yê netewî wê bê çespandin û mafê hemû pêkhateyên din jî her wisa doza Kurdî wekû dozek nîştîmanî ya Sûriyê pê nasîn dibe. Nerîna min de Kurd ji bar lazim in, Kurdê ne bêbar bin, barek hindik e, heger Kurd ne îtîfaq bin, her kes dizane îro Kurd du perçe ne, du beş in, her du beş li hev nakin, belkî hîsabatê beşê dî îro tê kirine, di reya min de wek siyasî, wek ez fêm dikim, wek şîrovekar, belkî heta ev ne hîsabatê me ne, hîsabatin dî ne û bêhtir jî ev meselê xwecihî wa û ne dûîr e siba ê em dibêjin na û na û na, siba mumkin ew jî heta wextê nebin şirîkê me wê ji me qewettir û xurttir wê nefsê wan masa da rûnin û ser wan mêza wê guftûgua bikin. Sûrî ji her kesî re lazim in û taybet Kurdistana Rojava cihek îstratîcî ye ji hemiya re. Di baweriya min de di pêşerojê de Kurd yan divên bigin hev û yan heta evê çûnî ne lazim jî wê nefsê va hiqûqa bidin Kurdan e. Ne me navê Cumhuriyel Erebiyê Sûriyê ew kiriye. Opozisyona erebî ew tiyarê îslamî ewê muteterif ewê erebitiyê û qewmitiyê dibîne du dêva yeka ew refd dikin. Ne hewce em bêjin wela me kiriye û em qebûl nakin. Baş e çi ji Kurdan tê xwestin da ku bi laşekî bi hêz beşdar bibin li Kongreyê Kurd Navdewletî çi diyar e, Soçî ve, Kurd çi Cinêv ve, çi Estan? Kurd ev diyar e. Îro me hemiya ber çavê xwe dît ino piştgirêdana Emrîka çi tê serê mirov. Yanî em heleqa herî zeîf in di Rojhilat hemiyê de. Yanî wek Kurdistan hemil ser hev em ya herî zeîf in. Fe Kurd bihtirîn zeîf in di Rojava de. Kurd heger em li hev venegerin destê biratiyê, tenazulatê em niha ji xelkê re dikin, em wa tenazulata ji hev re bikin em ê bigin hev. Bihtirîn ez wek nav û nîşan dikim TEVDEM û ENKS. Lê ew bi xwe jî ew nakokiyên navbera Yanî ev Kurdan û nakokiye nakokiyên divê Rojhilata rabin, Navîn heyî ranebin. ne lîstik in, ne lîstikek ji lîstikên dewletên zilhêz Bêguman in. em Eger ew bixwazin yanî di rojekê de wan li hev bînin. Em, kekê min, ew dixwazin, ew dixwazin em ne li hev bin. Bes çima em ê ne li hev bin? Yanî çima em ê ne li ser hedik eqel şî hindik em ê li ser hev bin? Yanî girîng e em li hev bên, em tenazulata ji hev re bikin, heger em destê xwe nekin destê hev de, bi yek dil, yek mil em berevaniya welatê xwe nekin, çi hatiye serê Kerkûkê wê wisa bê serê me jî. Zatê ê xiyanet li Kerkûkê kirin, nefsê wa wê niha di nêv Kurda de hene. Ew beşên dî ez bawer im ino siba wê ne dîfaçiyê Baş e ev Kerkûkê heye. tenazulat li Rojavayê Kurdistanê ji kê tê xwestin? Di reya min de bihtirîn ji TEVDEM tê xwestin, ji PYD tê xwestin. Baweriya min de ya girîng e ji ber ew îro siltê. Ewa îro cih girtiye, îro ê dij xwe. Desthilata de facto. E, îro ê dij xwe hemî avêtine, hemî qebûl nekirine, hemî derê mekatibê wa girtine. Yanî endamê serkirdê wa hatine girtin. Yanî îro kêmanîk mezin e. Yanî di vi destodari de serkirdê kî partiyê be îro bi meselê siyasî di hefsa û zindana bibin. Yanî bi rastî tiştê kêmaniye ew e. Ez dibêjim ev ê intaj nedê. Em çi qasê yek û yek û tena tena li Cenêf û ma Cinêf û li Stana û Sotşî em xurt jî bibin lê her dimîne em zeîf in, em lawaz in. Kengê em lazim bin em ê bibin parîkî. Eqel şîş tirka re. Tehdîda tirka diyar e. Dibêje Kurdistan li Efrîqya çê bes qebûl nakin. Belê. Peyama te gihişt. Gelek spas ji bo nerînên te û amadebûna te li Stûdyoya Kê, şirovekarê siyasî berêz Huşyar Mîranî. Zor spas.